Êvar baş guhdarên Êzgeha Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji Qamişlo derdora wê hûn li me guhdar dikin her wiha bo bînerên me yên ku biriya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dibe mêvanê vê şevê vê xelekê ji bernameya Şevhest Nivîskar û rojnamevanê Kurd Hisên Ehmed e. Dem baş mamoste. Dem baş, spas. Mamoste eger dikarib nêzî maykê bibe wê baş be. Tu bi xêr hatî. Sax be gelekî spas. Belê gelek spas ji bo te mamoste Hisên. Guhdar û bînerên me berî em dest pê dîdarê bikin em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê liv, xebat û jiyana mamoste Hisên Ehmed amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dîdara xwe. Nivîskar û rojnamevan Hisên Ehmed ji zayîna bajarê Amûdê sal 1965 e. Ew bi zimanê erebî berhemên xwe dinivîsîne. Di destpêkên xwe yên nivîsînê de wî çîrok nivîsiye. Hisên Ehmed salên dirêj di qada rojnamegeriya kurdî de xebitiye û hîn jî berdewam e di gelek malperan de wek edîtor, kar kiriye û nivîsiye û bi dehan hevpeyvînên giring çêkirine, ji wan malperan malpera Stûna Kurd ji 2020an heta anha, Şêwirmendî, Kurdname sê salan, rojnameya Levant News ya Londonî ji 2020an ew weke rêvebirê nivîsgeha rojnameyê bû, malpera El Nûr El Alemî malpera welatê me, kovara El Heyat. Wî ji sala 1999 an hetanî 2014 an nêzî 300 hevpeyvînî çêkiriye. Bi dehan dosyên giring di derbarê rewşa jinê de û bi dehan semîner jî çêkirine. Hisên Ehmed di gastîna muzîkê û sazjeniyê de jî xebitiye. Ji salên heştêyî ve hetanî salên notî di çend komên filklora kurdî de kar kiriye wek Koma Mehabat sal 1982, Koma Şoreş sal 1984, Koma Xelat sal 1991. Di liv û tevgera xwe ya siyasî de ew destpêkê tevlî Partiya Hevgirtina Gel ya Kurd li Sûriyeyê bûye, Îttîhad-i Şe'b, piştî dûrî partiyê çû di sala 2013 de tevlî Partiya Azadî ya Kurdî li Sûriyê bûye. Anha ew weke kesekî serbixwe kar dike. Her wiha Hisên Ehmed yek ji damezrênerê Sandîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriyeyê bû sal 2013 an, her wiha jî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê sal 2015 an. Ew anha li gel Komeleya Giştî ya Kurd weke ragihêner kar dike. Hisên Ehmed ji hêla gelek alî û saziyên herêmî navdewletî ve hatiye xelatkirin, ji wan Rêxistina Almanî ya Geşevêdan û Mafê Mirovan sal 2023, Toreya Mafê Mirovan li Rojhilata Navîn ya li Bexdê sal 2015, Rêxistina Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ya li Amûdê sal 1996, berhemên nivîskar Hisên Ehmed yên çapkirî ev in, Hiwarat fi Thaqafa wel Fen sal 2001, pêvajoya tevgera siyasî ya Kurdên Sûriyê ji sala 1975 hetanî 2016 an. Hisên Ehmed anha li bajarê Qamişloyê jiyana xwe berdewam dike. Dîsa şev baş guhdar û bînerên Bûyer FM şev baş ji bo te mamoste Hisên. Spas ji we re jî, spas ji karmendê Bûyer re. Ez gelekî spasiya we dikim we ev derfet da me we em di bîra xwe de jî anîn. Belê. Gavekî gelekî baş û spas ji we re. Têbînek min ê biçûk li ser raporê hebû. Belê. Ez wek endam ragihandinê de wek serbixwe di Partiya Azadî de ne wek endamê hizbî yanî. Ew bes ev e. Gelekî spas jî ser vê rapora. Belê. Spas ji we. Gelek spas ji bo te, spas xweş. Mamoste eger di destpêkê em ji we bipirsin. Bizav û tevgera rewşenbîriyê di heyamê we de çawa bûn, ji wî heyamî çi tê bîra we û kê tê bîra we mamosteyê hêja? Bi rastî ê me ez ji bajarê Amûdê me. Belê. Sala 1965 a hatim vê dinyê. Destpêka me bi rastî destpêka me me hinekî huner, mosîqa yanî destpêka me wek dibê jiyana me ser 4-5 xala wilo berdewam bûye heta îro. Yanî beşekî wilo me hinekî mosîqa îhtîmam dikir di salê 80 de. Piştre jî me hinek di warê polîtîkê yanî warê siyasî de tevgera Kurdî de jî me baş kar kir. Piştre îja me dest ji xwe re bi nivîsandinê kir wek tirakumat tiştên wilo serên bide. Baş e mamoste wan heyamên destpêkê bi zava û tevgera rewşenbîriyê çawa bû, têkilî hebûn, çawa bû rewşa rewşenbîriyê wî heyamî? Bi rastî ê me di dema me de yanî rewşenbîrî wilo karekî pîrozayî bû, xweş bû. Dan û sendin, xwendina kitêba, pirtûka, pirsa wê, dan û sendin, nivîsandin wilo qedr û qîmetê wê hebû. Bêhtir hebû jî. Bêhtir hebû, bêhtir di destpêka wê de yanî salê wek dibêje notî wan. Hezkirina nivîsandinê, hezkirina xwendinê, hezkirina wek dibê şevbihêrkê got çê dibûn dan û sendinê vî wesetê seqafê de pir hebûn çawa. Kî ji nav van tên bîra te mamoste Hisên? Walla ême ez bi xwe yanî ji ber ku ez ji bajarê Amûdê me wê çaxê mamoste Deham Ebdifetah bû Ebdilhelîm Yûsif bû silavê me ji wan re rehmetiyê Smaîl Kûs hebû wek dibê Ebdilletîf El-Husênî bû Ebdilmuqsed El-Husênî bû mecmuak baş kar dikirin wek mamoste Merwan Şêxê wan evana yanî ev wilo tim li hev digeriyan hinekî dî jî hebûn camêra belkî ana di vê derfetê deng Belê mamoste Husên eger tu karibi hinekî nêzî maykê bibî ji bo deng zelaltir bigihê guhdar û bînerên Bûyer FM guhdar û şopînerên me em vê bipirsin hûn çawa pêrgî Em bêjin çand, ziman û nasnameya kurdî mamoste hûn hatin we ev rê şopand. Yanî bi rastî meselê nivîsandinê wilo yanî wek dibêjî di nava nexbê de yî, di nava ne ne heme kes yanî dibe nû hîwayeta yekî tê de hebe dibe nû komek ji terakumata di mejî wî çê dibe dibîne ku mal ew be yanî tundirê malê de hebe nivîskar di Yanî ew nivîsandin jî li cem me yanî gelek beşê wê hene. Beşê yanî hineka wek dibêjî di warê polîtîkê de nivîsandin, hinekî di warê siyasetê de helbestê de ya bibûrîn di warê siyasetê de di warê meselê wilo de hineka jî bêtirî meselê edebî yanî bêtir şi'r bi çîrok in, roman in yanî wilo ew jî di nava wesetê me de yanî wek dihat xuyakirin. Yanî em du beş bûn yanî beşek heye wek dibê nivîsandinê xwe dixistin xizmeta netewa xwe de wilo fêm dikirin yanî xizmeta tevgera xwe û netewa xwe dikirin. Beşekî de hebû bêtir bi helbest wezîfa helbestê û edeb bi vî rengî û divê cida be ji vê mesela siyasî bi yanî. Wilo ev tevger li cem me hebû xuya dibû peyda dibû. Belê ana ev atmosfera ku em bêjin alîkariya we kir ku hûn pêrgî ziman û nasnameya xwe kurdî bibin ew atmosfer ji biçûkanî li ba we peyda bû mamoste Hesên? Ê bi rastî yanî em behsa salê notî wan bikin ê min karim behsa yê bikim. Belê kerem bike. Yanî bêtir têkilî bi wesetê seqafî re bêtir yanî ew enternêt û ew wesailê îlamî jî pir cem me tune bûn. Bêtir kitêb bûn, mekatib bûn, bêtir xwendina kitêba bû têkiliyê bi wesetê seqafî de ev ji aliyekî û ji aliyê din hundirê malê. Hundirê malê jî ê ku di malê de û deba şuera kutab hebûn Wilo jî hinekî îhtîmam û di wê rê dimeşan. Ê ku siyaset jî dikirin ew jî hinekî di vî tîcahî dimeşan. Belê. Bandora vê yekê li nifşa dike dema ku di malbatê de kesekî hebe. Guhdan di warê wêjeyî de bê dibe ku ev yek din pêşeroja wî zarokî xuya bibe yan jî bandor bike. Her wiha eger guhdan bi warê siyasî hebe ev yek jî bandora xwe dike bi awayekî yan bi awayekî dîtir. Mamoste em bêjin gelo êşa Amûdê çi bandor li nifşê we kir? Şewat bûyerên mezin li wî bajarokê biçûk qewimî. Bi rastî ême yanî bajarê Amûdê ji şoreşa Şêx Seîd e. Belê, Şêx Seîd. Dema wilo mixabin şikest îja gelek nivîskarê wilo û siyasetmedarê mezin hatin reviyan piştî ku wek dibê ew şoreş şikest hatin bajarê Amûdê û çûn Gundekî navê Til Şiîrê ye. Ewana giş kar kar dikirin di warê nivîsandinê de siyasetê dikirin. Hinek komele çêkirin di bajarê Amûdê de. Cegerxwîn yek ji wan bû, Ehmedê Namî bû, Mel Ehmedê Palo bû evana tev di hatin Amûdê demekê baş jî li Amûdê man û û Hesen ji bira min çûye bigurîn. Ew jî hatin hinek guhertin di bajarê Amedê çêdikin, di warê cemiyata di komela çêkirin, di warê xorta di dema xorta kirin. Bi rastî vê guhertinek di bajarê Amedê çêkir. Ev ya nizanim heta salê şêstî di. Ew salê şêstî jî ew bûyera mezinî qewimî li Amedê di ew şewata sînemê. Ez bi xwe birakî min jî tê de bû bi rastî. Dilovaniya Xwedê li giyanê wî be. Gelekî spas. Ew belkî 283 insan jî dibê de. Bi rastî wê wê demê di berî ev şewat çê bibe bajarê Amûdê gelekî pêş ketibû di alî xwendinê de û di alî nivîsandinê de bajarekî wilo hinkî wek dibê taybetmendiya wê hebû di alî Mecalê siyasî dijî û di alî rewşenbîriyê dijî. Ev bûyera han çi bû? Bêguman tiştekî xuya dikî yanî tiştekî wek dibê ne ji ber xwe hatiye. Bêguman xwestin Amûdê wilo li paş xînin û biêşînin. Ew bûyer lê qewimandin bandora wê piştî heta îro roj ser bajarê Amûdê heye. Di mefhûmê şewatê de, di mefhûmê Nifşek nifşek ji zarokên xwende dibe ku niha ew zarok gelek di gelek warên zanistî de pispor bana, xwende bana, bandora xwe di warê zanyarî û rewşenbîrî wê kiribe. Ji xwe ev mijarekî pir muhim e bi nisbetî Amûdê yanî. 2283 zarok. Ana ê go tu ê medersê çara û pênca û şeşa bûn û hinek ji wan ê sefê hefta bûn. Ana navê go tên navê go ana jê filitîne giş dikarî bêjî doktora wan re ne û şexsiyatin muhim in de gelek wara de. Meselen wek Doktor Sadeddîn Mele, Doktor Abbas Seyda, Doktor Cemşîd Abdulkerîm, Doktor Mihemed Ebdo Necarî. Ji xwe wî li ser çîroka Agir nivîsandî çîrokek derxistî bi navê Agir di wê demê di wê çaxê Mihemed Ebdo Necarî hinkî emrî mezin bû yanî li gor digotin yanî bîr dibir. Şexsiyatin dijî hene siyasî ne di bajarê Amedê de ew jê filitîn. Gelek dibêjin yanî û hatî gotin dîrokê de heger ev bûyer nebaya wê gelek rewşenbîr û zane û siyasetmedar wê gelekî ji bajarê Amedê derketa. Ana ew kesê ku hejmarekî baş heye naskirî ne ana pirê wan Ewropa ne meselen Sadeddîn Mele yek ji wan kesê siyasî ye. Ev ilm siyaset dikiriye şexsiyat bi nav dengê. Sadeddîn Abid heye ew jî yekî doktor e şexsiyakî pir muhim di alî ilm de li Rûsya seranserî Rûsya eyamê Îtîhad Sovyetê ew giş ê goşt sînemê filitî. Baş e mamoste ka em herên navbirekê guhdar û bînerên Bûyer FM û em vedigerin berdewam bikin bernameya xwe. Dîsa dem baş bo we guhdar û bînerên Bûyer FM em bernameya xwe berdewam dikin şevhest li gel nivîskar û rojnamevanê Kurd Hisên Ehmed mamoste em behsa êşa Amûdê û bandora şewata Amûdê ji gelek aliyan de te anî ziman bawerim lîkolînên te jî di vê babetê de henin. Rast e. Bêguman ê me min bi xwe belkî zêdetirî 5-6 mijara û wek lîkolînekê jî wek dîrasakê jî min li ser çêkir. Me her du alî her du alî jî min wek dibê guftûgo di nav wana çêkir. Yanî beşek dibêjin dibê ev qeda û qeder bû. Beşekî dibêjin na ew hinek hebûn bi dû de bûn. Îca pirsê vana û ê din min kir wek şiklekî wek rengekî dîrase û nîqaşa her du terefa. Bi rastî cara yekemîn ku ku bûyer yanî zarok bûn. Yanî wiqûdê vê mirinê zarok bûn. Cara ewilî wilo dibêje tê hatî gotin û zarok bûn. Zarok jî bi xwe yanî mana ku wênî mezin heye û tu bûyerekê wilo bi vî rengî çê bike wiqûdê wê ardûyê wê zarok bin. Yanî tu dixwazî cîlekî tu Nifşekî bikuje, nifşekî winda bike. Bi rastî min min baş lêkolîn ser çêkir. Tiştekî gelekî xerab e. Wek me got ardûyê vê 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 mirina han giş zarok bûn. Cîlekî kamil em karin aneka tu li nifûsa Amûdê binere tu mewalîdê 46 û 47 û 48 ana di nifûsa Amûdê tune ne. Ji ber ev giş ê vê mewalîdê bûn. Îja Amûdê bi rastî li paş xistin yanî bi vê bûyera han, bi vê mirina han, bi vê komkujiya han Amûdê li paş xistin. Wek me got yanî di dema Sewra Şêx Seîd û tevgerek çêbû, nivîskar hatêne, siyasî hatêne, herekak li wir kirin. Bi rastî qey dijmin ne kêfxweş bû li ser vê ya. Ino wilo rengê Amûdê pêş kevê û tevgerekî wilo di nav. Baş mamoste em behsa destpêka nivîsînê li ba we bikin we bi çi beşî dest pê kiriye? Bi rastî ê me min got yanî ez li ser wilo çar pênc xalan wilo jiyana xwe derbas kir ji gijî bi hev girêdayîne bi rastî. Yanî bêguman yek ku çîrokê binivîsînî û êle tişkî dijî dibe re hebe. Wê hunermend be, wê ji xwe re tiştekî di bike yanî tiştek heye yanî tiştek wilo bi hev girêdayî heye. Heger çîrok nivîs be wê belkî tembûrê jî dixîne. Ê min min bi xwe destpêka wê min hinek lîqaat hîwarat kirin, hevpeyvîn min kirin. Piştî demê musîqa yanî min heta sala not yekê min ji xwe re musîqa bi rastî min Baş e mamoste. Wek em bêjin nivîskar kurd be yan ereb be bêhtir weşkêr dixwin di destpêkên xwe de û bandora kê ji wan nivîskaran li we hebû? Bi rastî ê me ê me şexsê me eşmalek guhdarî siyasetê dikirin. Yanî bavê me, birayê me, xwehê me gişa siyaset dikir. Ê me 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 bi rastî wilo îhtîmama me di alî netewî de pir hebû. Ev amûdî zanin ana vê ya. Me me kitêbê ev wek dibê menşûrat û ma menşûratê ehzaba û kitêbê wilo bi vî rengî diketin nav destê me me dixwend. Îja ê me yanî destpêka wê wilo ruhekî musîqa li cem çêbû yanî wilo tiştekî wek ez dixwazim wilo me demekî baş me berdewam kir. Piştre Min bi xwe me me hîwara yekemîn kir di sala 1999 de. Belê. Ew hîwar bi kîjan kesayetî re bû yan bi kîjan hunermendî re bû? A, min ew hevpeyvîn bi yek xortekî re bû navî Sonday Teter bû. Belê. Şêwekar bû, hunermend bû, musîqar bû, şi'r dinivîsand tiştekî û û û wek dibêje nigê wî jî Camêr silavê me jê rê wilo nikarîbû raba jî wilo zêde. Îja wilo bi rastî tiştekî xerîb bû û ev tiştana gişt yekî di tên civandin. Yanî şi'r dinivîsîne, pûta çê dike, pêkera çê dike, nizanim me'reda çê dike, lewhata çê dike yanî ev tiştekî halakî wilo Ji hunerê bi hemû cureyên wê hez dikir û. Hez dikir. Îja me wilo ew tişt bi rastî wilo yanî. Naskirina me pê re jî ji me biçûktir bû. Bes tiştê wilo em bala me ser wî kişand destpêka wilo ino ev hemû karî dike yanî ka em em ê ji xwe pê re bipirsin ino tu çilo tu tewfîqê dixi nav van hemû karî de yanî meselen tu şi'r dinivîsînî tu lewhata çêdike yanî fenan teşkîlî yê tu me'reda çêdike tu pûtin mezin çêdikirin ew pêkerên mezin çêdikirin. Dirêjbûna belkî du mitro hebû. Paşê min got ev vaya em ê li ser bisekin. Bi rastî ew jî ew hevpeyvîn jî min di govara Gulan el Erebî de di sala 1999 de li Başûrê Kurdistan derdikeve min tê di belav kir. Belê mamoste em behsa çîrokê bikin ji wan beşên ku we nivîsandiyê destpêkê çima çîrok û çi bala te di nivîsîna çîrokê kişand? Bi rastî heger ez behsa çîrokê bikim yanî carna wilo ew ew min got destpêka wî bû a wî wî hunermendî bes piştî wilo di nava di nav wê re jî wilo xeyala min de hinek bûyer hebûn. Me ew bûyerana werdigerandin nivîsandinê. Yanî tiştê ku min didît ez nizanim ana ew ew çîrok heger heger lêkolîn ser çê bibe wê têkeve çi medersê de wê çilo bê xwendin wê çilo rexnayê bibe bawer bikin heta ez ana nizanim. Ê me ew çîrokana me hinek ziman yanî min dixwest wilo xweşikbûna ziman ez bidê me û hinek dehşak wek dibê tê çê bikim û hinek hinek waqiyet jî bi rastî wilo ez nizanim ê min wilo min gelek çîrok bi vî rengî dinivîsand ew bûyerê ku min didîtin wek nivîskarekî wek însanekî bûyerekê bi çavê xwe dibîne ew min dikirin wek çîroka bi rastî jî min ew çîrokana jî min gelek govara dijî bela kirin tiştê bala xwendevan dikişand hinek ziman tê de hebû yanî wek dibê hêzek ji ziman mûlo xwest dike ez û belkî jî ew çîrok li cîna dijî bê xwendin. Çîrok bi rastî mesela çîrokê ana di dîbistanê wênî ê wilo zelal hene. Yek waqiî ye û yek jî bi ziman bi remziyet e. Belkî a remziyet li hemû ciya bê xwendin, li hemû welata bê xwendin hêza ziman û herekatê tê de belkî ê waqiî ew girêdayî bi cêgo nivîskar behsa wê dike. Ê me bi nisbetî me ew ew çîrokana wilo me bi vî rengî dinivîsandin yanî pirê wan jî hatin wergerandin ji aliyê malperekê navê wê Memozîn bûn. Pirê wê jî gişî jî hat belavkirin wan got ka van çîroka bidime em ê belav bikin. Hinekî kin in jî bi rastî. Min got ji ber kîrokê ji roja heger kesê neqid rexn bike nizanim wê çi jê re bêjin. Belkî bêjin ev ne tiştekî jî belkî bê tiştekî mudhişî xerîb e nizanim pê. Min wilo ji xwe re dinivîsand û dihat xwendin bi rastî. Belê. Baş mamoste ez vê jî bipirsim we çima bi zimanê erebî nivîsand ne bi zimanê kurdî ji xwe ji ber Bawerim nifşê heyamê we hebûn yên ku di destpêka xwe de bi kurdî nivîsandine. Erê rast e. Yanî bira dema ku me em ketin vê vê alema nivîsandinê de ma çawa belkî belkî geleka bi kurdî dinivîsandin. Ê min wê çaxê ez karim ana bêjim wek dibê hinekî nakokî hebûn. Nakokî hebûn di alî ziman de di alî Di alî zimanê kurdî di erebî di sîraa nivîskara ev bi kurdî dinivîsin bi erebî dinivîsin ê me bi rastî berê xwe min da zimanê erebî. Namak min hebû min dixwest ez fikrakê bigihînim kesên ku em bi wan re çîroka me bi wan re ye wek rejîmê ku em têkiliya yanî rejîmê ku hukm li mafê me wek dibêje. Min min bi erebî nivîsan bi rastî û Deng dihat me û ez tiştekî dinivîsînim yanî wê ne xêr bi ji min re gelek derbat hat gotin. Bi erebî digiya, bi kurdî hînekî nedigiya. Fikre yek bû yanî ana fikra mewdûê kurdî û erebî ke fikra û ke şixul û ke nama ku me dixwest bimişînin yek bû. Bes ziman de ew ziman bêtir dihat. Tişkî dî jî gelek di serê min de hebûn û em dengê xwe bigihînin van gelek ciya. Dengê me bigê behsa edeba me bibe, behsa nivîsandinê me bibe, behsa şexsiyatê me dibin em miletekî hedarîn wek dibê. Ew baş bû yanî ê me bi xwe tecrûba min di vî karî de bi rastî ez hinekî alî vê alî de ez wefiqîm. Min nama kişand ji dewletê derdora me re miletê wê yanî bi rastî min ji wan şandin û Kurd Baş mamoste we hewl neda piştî wî heyamî hûn berê xwe bidin nivîsîna bi zimanê kurdî yan hûn neraman di vê yekê de? Walla ê min bi rastî ez muqesser im. Ez yanî ez dixwînim. Ez dixwînim. Ez car ra car hindikî ez dinivîsînim lê ez ne muxtesim tê de. Ez bêtir bi erebî dinivîsînim. Ew wilo destpêka jiyana min wilo bû û ez min berdewam kir bes ruhê nivîsandinê me ê ku xwendî giş muana miletê me yê, muala qediya me yê, xelkê me ne, tarîxa me yê. Tarîxa me jî zengî li bi edeb û tiştê wilo yanî ne ne miletekî wilo. Bêtir bi vî zimanî rexn li me dibe ez zanim pê. Bes kesê kurdî jî dinivîsîne hene pir in. Ana îro ro bêtir tê qebûlkirin bi zimanê kurdî di warê dezgeha de, di warê îzaat û televîzyonata de bêtir. Belê mamoste em behsa sedemên ku gelo ta niha çima we çîrokên xwe di berhemekê de çap nekirine? Erê rast e. Wela ê me me hinek kitêbê xwe çap kirin hejmarê wan 5 bûn û 10 bûn û 20 bûn û 30 bûn. Zêdî wilo bes min digot nemûzecê yanî ez pêş dost nakim hinek bên cem me ya di warê ragihandinê de ez didim xuya kirin. Ew jî her carê winda dibin û dirin. Ê min jî wek mirov yanî ez bi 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 kesê ku kar dike ez bi rastî kesê ku dişixulin kesê ku berhema diqedimînin. Ew şiklê kitêba wî jî weke derfet ji min re çênebûye bi rastî. Ez demekê li Başûr jî mam, li wê dekê jî min hinek kar kir. Bi rastî min nexwest ji wan ino kitêbê min jî çap bikin. Û ez min ji kesekî heta ana nexwestî min ser min ser hesabê xwe hinek çêkirin di sala 2001 de. Berhema te yekem? Yekem jî 2001 dibû ew mecmuak bûn, grûpek bû ji hevpeyvînê min kiribûn, ne giş bûn. Belê, hiwarat fi theqafa wel fen. Hejmara wan belkî tê nizanim 15 20 heb tenê bûn, 15 heb bûn, 20 heb bûn. Ji ana hinek muceledat lazim in, hinek em wan têxin muceledata, em wan têxin kabê çilo çê bibin, hejmara wan gelekî pir bûne. Wekî di jî min li ser mafê jinê jî baş nivîsandiye, kitêbek min derxistiye. Wekî di jî min alîkariya kitêbekê kir, ana di raporê jî bi rastî hat bîra min, min got min alîkar bûm, ez alîkar bûm. Kitêbek Mesîret el-Hereke el-Kurdîye fî Sûriye, ez alîkar bûm, ez bûm û di mirovê di bûn. Belê. Baş mamoste em hinekî behsa tevger û çalakiyên we yên siyasî jî bikin we behsa wê qonaxê bikirana kerem bikin. Bi rastî ê min jî di destpêka min wilo min çavê xwe vekir. Min nizanim partiyek hebû bêtir digotin îhtîmamê bi rewşenbîra dikin û şoreşvan in û bi rastî wilo hizbekî yanî belkî demek ser çûye bes em karin ser biaxivin. Partiya min min di jiyana xwe de ji pê partîkê min kar nekiriye. Partiya Hevgirtina Gelê Kurd di Sûriye. Ev partî min demekê dirêj min pêr kar kir heta salê 90 de Bi rastî ew rewşa siyasî hat guhertin û û dibê înşiqaqat çêbûn û gelekî me nema me nema ê min min bi xwe bi hêz didîtin û ez tim yanî hebim û ez kar bikim û partiya min mezin bû min dî nema wilo me şara bû min mala xwe rûniştin îja wek dibê ev derfetê me bû derfetê giş êja me wextê xwe giş da bi rastî. Bes tecrûbak bû. Em spasiya wan dikin yanî tecrûbak xweşik bû. Partiyek sewrî bû bi rastî partiyek çep bû. Û ew partî bi xwe jî gelekî guhdana çand û hunerê dikir gelekî. Yanî rabite dikawa li seqafa li Kurdiyê bi rastî belkî 250 kitêb çap kirine. Ew giş ket mekteba Kurdî de. Ew Baş e mamoste. Em ê li vir herin karê te di gastîna rojnamegeriyê de salên pêşîn û em behsa destpêkên we bikin. Wek min got ew di salê ê ku hevpeyvîna ewilî bi rastî min di sala 99 de. Belê. Piştre wilo yanî wilo min dît yanî tiştekî xweşik e yanî baş. Bi rastî ji wê çaxê dija min berdewam kir. Ne ew tenê yanî ew bû min gotar jî gelek da nivîsîn û û ev çîrok bi rastî min demek kindê min nizam min nema yanî şorê belkî 10 hebakî 10 15 ne û min hinkî ew sekinandin. Piştre ev gotar û hevpeyvîn bûn û carna gelek min dîrasatin çêkirin ser fîliya min çêkirine. Min yek li ser عنف ضد المرأة wek dibêm çêkiriye. Ev min danê min danê muesesatê mezin yanî wek min dan wan wek siktabê min dan wan. Hevpeyvîn jî bi rastî ew jî yekî nivîskarekî mezin li Başûr got ev wek împaratoriyetekî wî wilo got. Got tiştê gote gote yanî kiriye. Bi rastî ew jî hejmarekî pir mezin in. Gelek cerîda li ser axivîn, cerîda xebat û gelek li ser vê mijarê in û te çiqasî di vê qonaxê de qas e. Belê mamoste em behsa behsa vê xebata te bikin. Ji xwe we berê karê xwe û nivîsa xwe taybet dabû hevdîtinên taybet çi bi siyasetmedaran re be yan çi bi rewşenbîran re be ev jî ne hêsan û ne her kes dikare li nav kar bike. Er hejmareke wek min got yanî ev hevpeyvînê ku min kirine li sê beş in yanî me di warê siyasî de baş kiriye bi şexsiyatê siyasî re sekreterê ehzaba û ê dibin ya wî re û ê dibin ya wî re. Beşekî mezin heyî udeba in, çîroknivîs in, romannivîs in, helbestvan in. Beş beşekî de heye ew jî hunermend in yanî hejmara wan belkî 25 hunermend hene ev ê hunermendê musîqê, musîqar in. Bi rastî jî ew jî tabekî mezin yanî ne wilo. Baş mamoste em em behsa beşê hevdîtina yên siyasî bikin. Bawerim we bi dehan hevpeyvînên siyasî çêkirine em behsa giringiya wan hevpeyvînan bikin taybet yên berî ku ev bobelat li Sûriyê biqewime. Erê rast e. Ê me li cem me bi rastî Kurda muşkila hevpeyvînê jî ew bi xwe jî problemek e yanî nû divê sîraa siyasî de û divê sîraa hizbî de û ragihandinek kul û azad û serbixwe. Mijara ku tu vegere berî vê şoreşê yanî kar ne hesanî bû. Ragihandin yanî wê çaxê ne bilo vekirî bû, yekî karî bû. Azadî tê tune bû. Sîraa siyasî tesîr û bandora xwe li rewşa îlamiya jî dikir û li ragihandinê jî dikir. Wilo bi rastî heger di wê qonaxa ku ku me kar kiriye yanî teqîn bibe belkî hinek mucamelat jî tê hebin, hinek dilxwestin tê çibe yanî ew ragihandina azadî ku em me karîbû bi rastî zehmet bû. Mînak li ser vê ku min lîqaek bi sekreterê hizbekê bikira mane ê nakokî jî pêr dikir û xesmê wî jî hebû acizî tê çêdibû. Gelek derba ev tişt çêdibû û te bixwesta te hevpeyvînekî wilo xweşik û azad pêr bikira yanî hemû tişte bigota ew jî qebûl nedikir. Ew îşkalî gelekî çêbû di hundirê vê îşkaliyê de û vê zehmetiyê de me karîbû hîwar bi 50-60 însanê siyasî re me kiriba bi rastî. Ê min jî ez bi xwe wek dibê edewatê min jî hebûn. Bibûrîn gelek gotinê erebî jî di navê min hene. Elmuhim fikreyê. Hinek têkiliyê min î siyasî hebûn, xwendina min î ji ehdas û bûyerê siyasî ku çê dibûn û rewşa tevgera kurdî ez hingî muttelî bûm, min karîbû hevpeyvîn bi wan re bikiraya. Min zanîbû rewşa herekê çi ye, wet'ê siyasî çi ye, guhertinên mentiqê çê dibin, siyaseta diwelî çi ye, ev sîra çi ye, ev çi dibêje, vî di beyana xwe çi gotî, di hundirê vê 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 Mewadi'a de min zanîbû ez ê çilo nîqaşê wan bikim. Ez nabêjim di wê demê de wek dibê hevpeyvîn 100% de mehenî bû, bi îhtîrafî bû. Ez ti carî vê nabêjim ji ber di dimnê vê sîrayê de pir bi zehmetî bû û hinkî. Carna jî tehde jî li me dihat yanî ji qîbelê rejîm û zilamê rejîm qebûl nedikirin û ev lîqa çêbibû ev em xelk em em siyasiya derxin pêş de û em wilo di gelek malpera di bela bikin ne kêfxweş bûn ser vê ya. Baş mamoste ew hevpeyvînên siyasî di wî heyamî de berî ku ev bobelat li Sûriyê biqewime çiqasî giring bûn? Ji bo diyarkirina rewşê, ji bo dibe ku gelek aliyên wê baş hebin dema ku ev hevpeyvîn bên çêkirin. Bi rastî jî nizanim çi berhemê wê, nîtacê wê çi bûn, wek dibê înîkasatê wê çi bûn. Ez heta ana xweşik ser bes min got yanî wê çaxê yanî ana ragihandina piştî şoreşa Sûrî baştir e ji a berî wê. Bi rastî jiyan û heyat vebûyî li ser ragihandinê û û milet dixwîne û wesailê pir bûye. Gelek mecalat çêbûne û ew wek dibê melûmê jî gelekî çêdibe li cem însanê sihafî wan. Bes di wê demê de ne bi rehetî bû. Yanî ne bi rehetî bû ino me me meselen lîqaek bi siyasî kir bikira û me di sedê mewaqeat belav bikira. Yanî wilo. Belê. Baş e mamoste ji wan hevpeyvînan gelo em bêjin çi helwest û nerîn hatên bîra we û ji rex kê ew nerîn û em bêjin xwendina siyasî derdiketin? Bi rastî ê me hejmarekî mezin e yanî ez ana bi rastî nema tê bîra me hejmarekî gelekî mezin in yanî ez karim bêjim ê ku me bi wan nekiriye yanî êk ji wan ana ku me kirine zêdetirî 20 heba wefat kirin rehma Xwedê li wan be. Bes ê ku me hîna ê ku yanî belkî hejmarek hindik bûn di wê demê de ana hinekî bi rastî em em Piştî şoreşê gelek tişt hatin guhertin. Bi rastî ev jî hatî guhertin yanî wilo nema wek berê yanî. Baş e em bi nav bikin mamoste berî vê bo welatê xwendina siyasî ya kê bêhtir yanî wek kesayetî kesayetiyek bala Hisên Ehmed dikişand. Xwendina siyasî. Yanî armanca te ji kesê Ji wan hevdîtinên siyasî dibe ku serkirdeyên siyasî bin, berpirsên siyasî bin. Xwendina siyasî ya kîjan ji wan kesayetiyan ta niha di bala te kişand û tê bîra te? Ez ji te re bêjim. Di wê demê de ew kesê ku me hevpeyvîn bi wan re kirin, tev de yanî pirê wan behsa hizbê xwe dikirin, behsa sîraa xwe dikirin, behsa qediya kurdî dikirin bi rastî, behsa mafê kurdî dikirin, behsa Tişt bi vî rengî. Bi rastî ew wê çaxê ne behsa ebadê korona, ne ebadê hurûb sifir teklîfê, ne ebadê DAIŞ, ne ebadê zeka îstînaî û çi li alimê çêdibe, guhertina çêdibe em li ku ne, Kurd li ku ne himberî van guhertinê ku di alimê çêdibe. Û dewletê mezin ê ku van siyaseta di alimê çi em ku ne em ê çi karî bikin wellahî ev di wê demê de ew nîqaşa han di dominê van hîwarata de nedibû. Belê. Piştî vê sewrê ev mefahîm û ev siyaset terh bûne ser bi rastî. Bes bêtir behsa qediyê, dîfaa an qediyê, qediyê li kurdî ye, dîfaa an mafê kurda, dîfaa wilo û hinek jî behsa Wek navekî eger bê bîra te bi dehan hevdîtin bawer. Erê wela ez naxwazim yanî behsa nava bikim bes spas ji wan re beşek ji wan wefat kirin ji xwe beşekî mezin hene bes ez bi rastî dibêjim hundirê navaroka wan hevpeyvîna behsa wê xîlaf û sîra û canibê ê qediyê behsa qediyê dikir wek hizb çiro ez dîfaa vê qediyê dikim bi vî rengî edewatê me ev in lê ew ebadê siyasî û terha tehlîl siyasî guhertin di alemê de em cizek û kurd û jê mentiqe û tev de ev ya e. Em dikarin bêjin bi giştî xwendina siyasî ya ti kesekî niha nayê bala Hisên Ehmed. Belkî ez jî naxwazim bêjim. Hevdîtinan belê. Baş mamoste ka em wisa behsa hevpeyvînên te yên rewşenbîrî û hunerî jî em bikin ji xwe qadeke mezin e, qadeke taybet e û zehmet rastî. Rast. Erê me min got yanî di di wê demê de bi rastî ez carna di warê siyasî de jî min ji xwe re lîqaat dikirin, hevpeyvîn min dikirin. Piştî wê jî carna di warê rewşenbîriyê de. Bi rastî yanî ez nizanim pê heta ana çi berê min digiyand wilo ew dixistin pêşa min de ez vê jî nizanim. Bes niza sidfê bû çi bû. Elmuhim şexs min bi tehdîd dikir û min ser jiyana wî dixwend. Armanca te, hedefa te çi bû dema ku tu hevpeyvînekî bi kesekî re em bêjin rewşenbîr yan hunermend, te çi dixwest ji wê hevpeyvînê derxînî mamoste? Bi rastî ê beşê min ê ê rewşenbîrî belkî bêtir zelaltir bû di alî armanca hundirê wê. Nû çi gayet armanc vê hevpeyvînê heye. Dewra rewşenbîr di vê wez'ê siyasî de, dewra rewşenbîr di qediya kurdî de, rewşenbîrê serbixwe û ê ne serbixwe kî ne, qediyetil iltîzam û ne iltîzam ev kî ne, rewşenbîr gerek di nav partiya de bi ne di partiya de bi, mefahîmê rewşenbîrî ji wez'ê mewcûd çi ye. Bi rastî ew jî baş bû, di hinek ji wan wek dibê beşek hebûn ê bi rewşenbîra re. Yanî yanî taybet nivîsandinê wî seqafî bûn yanî rewşenbîrî bûn. Ew belkî hinkî wilo bêtir ka rola museqef divê gerek çi bike yanî. Ka ji museqef jî yan edîb, nivîskar, şair ew jî bi xwe dibeşin. Yek jê dibêje ê me îşê ez bi xwe ji bo pêşerojê ez dişixulim. Yanî ji bo guhertina mejiyê mirova, ji bo însanetiyê, ji bo guhertina musteqbel, ji bo nizanim çi. Ê siyasî dibê exî ma hedesek heyî tu mecbûr î tê biaxive. Ev dibê na ez ne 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 warê min e ê me ez ji bo guhertina mejiyê mirova di paşerojê de dişixulim. Baş mamoste niha te gelek xal anî ziman di warê siyasetê de û di warê rewşenbîriyê de jî digihên hev ez vê pirsê bikim gelo divê rewşenbîr siyasetmedar be û divê siyasetmedar rewşenbîr be, em nirîna we jî di vê yekê nas bikin. Bi rastî jî siyasetmedar jî divê rewşenbîr be, ma çawa ne rewşenbîr ma divê bixwîne, divê kitêba bixwîne, tecarubê xeynî xwe divê bixwîne ma çawa û û museqef û divê jî ew jî molem be bi hedes û bûyerê ku çê dibe ma cizek ji ji meşhedê yanî rewşenbîr cizek ji meşhedê, cizek ji Rewşa nan û ji rewşa filan tiştî û rewşa wilo cizek jê divê ew jî mulim be. Ev her du. Lê bi rastî wezîfeyê wan ê musteqbelî ne yek in. Bes bi hev re wek dibê bes musteqbel siyaset ji qonaxek taybet re kar dike û doro bes rewşenbîr ji dîrokê kişî re yanî kar dike. Yani navê ê ku hatine zekirandin di dîrokê de kişî rewşenbîr û nivîskara wan hatin zekir. Ê ku Ji bo mejiyê însan û dîrokê dîrok setirandin, nivîsandin e. Ew manê yanî siyaset marûf e yanî ji bo qonaxekê bes siyasî divê mulim bi rewşa bi wez'ê seqafî bi çi çê dibe çi xwendina wî çi xwest kitêb xwendin. Belê. Baş mamoste ya girîngtir yê siyasetmedar bi rewş bi rewşa rewşenbîriyê mijûl be yan jî agahdar be yan bêtir yan vajî bî? Bi rastî yanî Ke edewatê siyasî têkiliyê wî, dan û sendina wî, xîtaba wî yanî muxtelef e jê rewşenbîr. Bes tiştek me got yanî siyasî divê mulim be bi wez'ê seqafî de mulim be bi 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 tiştên merifî yanî çêna bi siyasî mutexelif be nizan be yanî pê neke pê neşixule lê pê mulim be pê bixwîne û wilo jî rewşenbîr yanî. Bes yanî karê wan di dîrokê de bi rastî cida ne. Mamoste ez vê pirsê bikim. Eger yê siyasî mulim be bi rewşa rewşenbîrî dibe ku ev yek têkev xizmeta xebata wî siyasî. Lê eger yê rewşenbîr mijûl be bi warê siyasî ev yek bandor li pênûsa wî nake. Wela zanî çiro yanî rewşenbîr ew nivîskar Bi rastî jî ez ê vê hinkî bi erebî jî bêjim yanî ev edewatî wî divê hebin yanî yanî helbestvan behsa bûyerekê dike bes bi luxetek şerî ne yanî ne jê tê xwestin meselê biqeşêre yanî gelek derba helbestekê guhertin çêkiriye bes di hundirê navaroka wê de. Behsa mijarekê dike. Yanî dîrokekê dibêje, çîrokekê dibêje. Ev bi zimanekî helbestî ev heye tê naskirin di nava nivîskara de quweta nivîskar di vê de ye. Ez ez yanî. Baş e mamoste ez vê jî bêjim bi giştî tevliheviyek çand û rewşenbîriyê heye. Ev jî sûcê siyasetê. Hûn çawa vê rewşê dişopînin? Yanî ana li welatê pêşketî, li welatê em bêjin demokratiyet lê heye, li welatê dewletên muesesatê wê hedarî ne. Rewşenbîr rolekî mezin dilîzê di pêşketina vê dewletê de. Yanî rewşenbîr rolek mezin dilîzê heta ev dewlet wilo pêş dikeve. Ew siyasiya çêdike, ew herefiya çêdike, ew hemû yanî rewşenbîr. Li welatê me Rojhilata Navîn û van manatiqê me bi rastî siyasî ew ew rêberiya rewşenbîr dike. Yanî derfetê nadê. Bi rastî derfetê nadê û wî qemع jî dike. Yanî ev heqîqeteke xelk dizanin. Û ev rewşa ana em tê de nîtacê wed'ê siyasî ye. Yanî ew îlam yanî do min min di rûpela xwe yî Facebookê dinivîsandiye. Ana îlamiyê me ê kesê di ragihandinê dişixulin beşek dibê Tirkiye dewletek muhtel e ji Efrînê û beşekî îlamî dibêje Tirkiye ne muhtel e. Bala xwe bidê bê çiro wed'ê siyasî şerxek xistî heta nava kesê di ragihandinê dikar dikin û kesê xwedî qelem. Tirkiye dewletek muhtel e. Evaya tu tê mesalihê xwe, bercewendiyê xwe tê rajê ji vê partiyê tiştekî xuyayî li ber çavê me re ye û mumarisatê ku çêdibin û elemê wan û perê wan û tiştê xwe giş anîn medarisê xwe. Yanî çiro ji pirsê çiro yekî dinivîsîne û teqarîra rapora jî dinivîsîne û di meşe de yê nerînayî bala xwe bidê. Di heta di warê rewşenbîriyê de, heta di warê çapkirina kitêba de, heta ev ev grûpê mecmûet ehzab museqefê wan hene, rewşenbîrê wan hene, kesên raghêner wan hene, belavokê wan hene. Yanî hala siyasî ew derfetek xwe kiriye terefek di vî di vê vê mesela ragihandinê û nivîsandinê wilo de yanî gerek xwe cida bikin. Tedexulê nekin û wan nekin murtezeqa ji xwe re. Yanî gelek nivîskarê qelem bi sebeba rewşa wilo ew kirine ji xwe re tabe ji xwe re gerek ne wilo be bi rastî gerek ez jê re dibêjin el ehzab el kurdiye partiyên kurdî sulta kurdî be heta em ne dewlet bin jî heta em be sultak be yanî sulta yê Ti çê nabe tu bi terefekî xurt dike û tu terefekî qels dike. Ev ev mişkilak di rewşa vê vê Baş mamoste em behsa rewşenbîriyê bikin. Em car dî vegerin xaleke din bi giştî belkî tên jimartin bitliyên destan jimara yekîtiyên nivîskaran yên heyîn hûn bi kê re kar dikin û hûn vê yekê çawa dişopînin? Ême ez Yan çawa şîrove dikin? Di jiyana min de wek dibê sê çar mihetatî xweşik ez dişixulîm. Ez demekê di wek di raporê de jî hat ez berpirsyarê ê Kurdname bûm wilo sê dişixulîm. Û piştre jî ew wela ana malperek hebû ez salekê ji tê dişixulîm ez berpirsyar nema tê bîra min hingî dext Piştî an ez wek dibê ez du sal nîva jî berpirsyarê ê wekaleta Lîvant bûn vê dekê. Gelek cerîde hebûn micelle hejîn min tê dinivîsandin. Destpêka wê salê 2000 wan de ew Amûda Kom hebû, Efrînê hebû. Min belkî neh sala di welatê me de me wek meqalat ji wan re gotar, liqaat, Tiştê wilo hevpeyvîn min ji wan re nivîsandin. Gelek malperên Êzîdiya hebûn. Behzanî, nizanim Behşîqa hebû. Gelek hebûn. Berê gelek malper hebûn niza ana wilo. Ew Merkez Nûr li Îlamî heye Iraqî li Brîtanyayê zêdetirî 120 madde min ji wan re danî. Heta carekê berpirsiyonê gote. Te te sefha xwe tije kirî herekî sefhak wî hebû. Me ew malperên mezin hebûn gelekî mezin ana nema tê bîra min me wan dinivîsandin bi navûdeng bûn ser Mistewa Wetan Erebî bû. Mamoste wek yekîtiyên nivîskaran, yekîtiyên rewşenbîran li herêma me pir bûn yanî ev halahan tu çawa şîrove dike? Berê gişê zê tişkî dibe yanî ez bi xwe ji muesseseyê ê Nîqabat Sehafîn Kurdistan im 2013. Bi rastî wextî em çûn me ev kongreyê xwe çêkir 108 heb bûn. Belkî rubek wan yanî 20 heb 30 heb rewşen sehafî û elamî bûn. Wela ê mayî giş kitab qusa bûn û ê rîwayê bûn ê siyasî bûn yanî û ti kar nekir. Bi rastî piştî çar pênc sal ez jê vekişiyam. Min îstîqala xwe da min got wela min ti karî nakin yanî em ne manzer in di hundirê vê sendîqeya han de. Saeta wan xweş be berdewam bikin heta îro bêdeng in jî. Ev Îtîhad Kutab Kurdistan Sûriye jî ez ji ê yekemîn bûm. Bi rastî ew jî min dî wilo yanî nefsiya min yanî cewê min tê wilo ez rabû ew jî. Îja me wek cardîm dibêjin yanî rewşa siyasî bandora xwe kiriye yanî lê heta van îtîhadata kiriye. Rewşa siyasî bandora xwe kiriye gi jimara van sazî û yekîtiyên rewşenbîran pir bibe. Rast rast e her partiyek ji xwe re dema îtîhadekê dike. Her terefek dema teyarekî dike. Yanî û dûr himber yanî muqabil yanî. Baş bidin wan û alîkariyê bi wan re bikin bes bê muqabil, bê hûn wan di bin baskê xwe kin. Bihêlin rewşenbîr rola xwe bilîze. Bihêlin kesên sehafî rola xwe bilîze divê em Kurd bi hacet in. Kurd bi hacetê hinekî azadiyê ne. Em azadiyê dixwazin û em heymenê dikin ser van sehafiya van kitaban. Ev hejmara ku van yekîtiyê ku çêbûne bi rastî gelek in. Zêde çêbûne. Ê min ke şexs ez pir rêz û ihtiram ji wan re bes ê min ez dibêjim me re ji xwe karib şixul yanî. Tu gotarê binivîsînî tu karib bike, tu hevpeyvînê bike tu karib bike, tu karekî rewşenbîrî tu bike tu nivîsandî tu karib bike yanî ev wilo zêde. Belê. Ne rewşek durist e ku gelek saziyên rewşenbîrî hebin wek li ba her miletan ku pir bin. Baş mamoste eger bi gotinekê hûn komênt bikin em bêjin rewşa rewşenbîriyê li Rojavayê Kurdistanê çawa hûn ê komênt bikin? Bi rastî min e got jî yanî ev ji wek dibêjim meşheda seqafî vebûyî yanî li ser hemû dera. Yanî xwendin, nivîsandinê pêşketî, berhemê ku pir derdikevin, kitêbê ku çap dibin. Yanî ême tevlihev bûye yanî hetî ev mijara Rojava hinkî tevlihev bûye bi rastî. Te got yanî çê nabe sê çar tîhadê nivîskara hebin yanî bi rastî ev tiştekî ne tebîî ye. Çê nabe nizanim sê çar yanî ne meqûl e. Yanî yanî ne meqûl e bi navekî yanî yanî çilo ev çê dibe û ew jî karê xwe dikin ev tevliheviya han Bi rastî berhemê nîtacê wed'ê siyasî yê înkasatê wir ser hala seqafî. Baş mamoste di heman pirsê de jî ez bêjim rewşa rojnamegeriya kurdî li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dibînin? Em belkî carna em gotinê li pêş dixin bi nisbetî me. Ê mane min got yanî yek wê bêje li ser vê ziyara Erdoganî Başûr bi rengekî û ew jî elamî û xwendî yê û xerîcê elam e û yek wê li ser Efrînê bêje na wela wilo ya muhtel ya ne muhtel e wê yek li ser çi bûyerê çêdibe bi rastî ev îşkalî ez li vir li bûyer dibêjim îşkaliya ku çêdibe di nav sehafiyê kurd de di rojava de sebeba wê rewşa siyasî ye. Belê mamoste ji xwe dema me jî hindik ma deqeyek mayê. Berî ez gotina te dawî bixwazim şîretê nivîskar û rojnamevan Hisên Ehmed ji bo nifşê nû yên ku dixwazin berê xwe bidin nivîsîn û rojnamegeriyê. Êm nerîna me ji xwe pir bixwînin. Heger ku siyasetê bike siyasetê bike, heger rewşenbîrî û nivîsandinê û ragihandinê bike ji xwe hewl bide xwe ku ku xwe serbixwe kar bike, ji bo azad kar bike, ji bo miletê xwe pêş xîne. Heger ne azad kar bike wê miletê xwe pêş naxîne. Ez hêvî dikim ku wek dibê sehafî rola xwe bilîze. Ê di ragihandinê de rola xwe bilîzin û siyasî jî rola xwe bilîzin, em tev li hev nekin û siyasî jî hukm li van kesan nekin, wan bihêlin azad ji bo bêtir rola xwe di pêşa rojê de. Belê mamoste, ti berhemên we li ber çapê henin yan hîn? Berhemê min nizanim aneka imkaniyatê min tune bi rastî ku ez wan teb'a bikim. Gelek in. Yanî meselen eger ez hevpeyvîna belkî gelek in ez wan bikim muceledat gelek jêr divê û gotar jî gelek in. Bi rastî me me nivîsandine û me milet xwendiyê û heger bêjin mala wî ava em jî wek dibê wekî din em nizanin pê misteqbelen çilo çê dibe bi rastî. Hesên dawî tu bixwaz tişkî bêj kerem bik. Bi rastî ez spasiya we dikim û ev derfet da me. Em ji xwe re axivîn û em kêfxweş bûn yanî bi rastî got me ev derfeta xweşik da wan û spas ji karmendê bûyer re. Bi rastî hûn karê we cihê rêz û îhtîramê ye. Belê gelek spas ji bo te mamoste Hisên Ehmed nivîskar û rojnamevanê hêja. Ez kêfxweş bûm ku îro ji min vê hevdîtinê bi te re çêkir di bernameya me Şevhest. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja. Bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek dî li hêviya me bin. Padrê we.